Ez xemjanım, bi jehr û kulim, derdê dilê min gelekin. Ez xemjanım, revenim ez, bêkesim, bêkesim. Ji bo we vê helbesta sînor, piştî çend salê dî tênim ser ziman. Belê wisa ye, beriya her tiştî min dixwaz ji te re ristika cudî binivîsînim li rûya ezmanî tarî. û ev serpahatiya me wisa derbas bû, wekî mirov baskê xwe veke û bifirê. Hemû têlên resayî sînoran biqetenê. Ji kes kenekê şîm berdê ser hûnera rûya, mîna her du destî hatîn xandin. Kî dizane ji ku dê hatim? Kî dizane min çend sînorê bi mayîn li daviya xwe hêşt? Wekî têla tembûra ozanekî de, di bilûra şivanekî de, giriyê dayîkek dilşevat de hat melandin. Belê wisa ye, xeber de hemza roja zer, gelekî zelal bû evîna min û te. Di ser me de çerx dibe, bêbextî, çirîtîn navê ji li her alî, beko ewan. Belê wisa ye, ev welatê nasnameya dilê qeyd de, di dema nîşa nîzîkbûna rengê tê şîn û zer de, li pêşiya min mayîn danîn, gotin ev e sînor, ev e şevareş, û cob ser laşê min jimartin. Belê wisa ye, gotina min a dawî, ez dibêjim, ez xemjanım, revenim ez, bêkesim, bêwarim. Li cizîrê hatim cihanê, di bedena cudî de şîm bûm. Bûm hezar gund, hezar cara şewitîn. Ah evîna min ah, ji te hez dikim, hez dikim. Tu birîna milê minê çepî, her tim navê te ser ziman, xwezî û sepala min li pala te, destê min li ser singa te, min bikariya û bidîtiya, zarokek ji kolanê te hemêz bikira. Na, na, xewn û xeyalê min dinaxwin. Ez îdî nikarim, ez îdî nikarim rabim, li ser çokî xwe ketim. Ez xemjanım, bi kul û derdim, bêkesim. Ez çîroka te me, bêriya te me, xwezî min karîba te hemêz bikim. Lewma bêhna kurdî jî te tê, bêhna zaroktiya min jî te tê.